Mezin e, rast nîne. Lêborînê xwe dixwazim. Min wek karvedan hinekî dev ji kirmancî berda ji bo ku eleqeyek bi zaraveyê kurmancî kêmtir e ji bo vîdeoyan. Sedemê wî gelek tişt in yanî sedemê wî ji xwe bi kurmancî pir kes guhdar nakin û kesên ku bi kurmancî vîdeoyan pêşkeş dikin bi rastî astê wan pir pir xirab e û hinek kes jî hene popîlîzmê dikin. Gava ku mirov popîlîzmê jî nekê û hinekî rastgo be li analîzan, hîsabê siyasî û meseleya fikrî û meseleya lojîk tevlî hevdu neke û bi taybetî jî kesekî mîna min ku uslûbê wî radîkal e û hinekî bi enqez jî yanî bi zanabûn ez gelek carinan bi zimanekî siyasî behsa rojevê nakim bi taybetî jî gava ku rojev girêdayî meseleyên siyasî be. Û ev wisa dike ku hinek kes bi rastî ji meseleyê fam nekin û jê birevin wek kervedanek nêzîkî meseleyê bibin. Lê rastiyek heye yanî ez çend sal e bi kurmancî dibêjim ew nizîkbûn û mentiqa neteweperestî ya kor ya ya kurdayetî xeletiyekî mezin e, serxweşiyekî mezin e, zererekî pir pir mezin heye û di dewarê fikrî û dewarê zanistî de di nava paradoksê pir pir mezin de ne. Yanî hevalên ku xwe zêdetir terefdarê ev kurdayetiya kor û neteweperestiya kor û bêmentiq dibînin, bi taybetî jî neteweperestiya diaspora ku li ser saykolojiya ferd û takên bi taybetî jî Bakur û Rojavayê Kurdistanê bandorekî wî mezin heye, kêm heta zêde. Derketiye holê ku vala ye. Mamosteya wê herî mezin beriya çend rojan hat ser xetê ku bi xwe penaber e. Nizanim hê jî îqamet girtiye negirtiye. Hê jî bi rastî nizanim. Nekarî kar ji xwe bibîne, nekarî fêrî ziman bibe. Wê royê hatibû ser Youtubê digot çareserî nîne gerek em bombên nuklerî çêbikin. Bombê nuklerî em çêbikin. Îran 50 sal e nekare bombê nuklerî çêbike, dixwaze ew bombê nuklerî ji min re çêbike. Yanî ev nîşan dide ku mantiqekî ku hûn li ser vê îsrar dikin û dixwazin wî bibînin mantiqekî pir pir xelet e. Ya dinê jî nêrîna min li ser Îsraîlê pir kes pir kes êşandin. Ez ez dizanim. Yanî hevalên herî nêzîkî min jî gelek carna ji min dûrxistin. Êşandin. Lê rastiya wî derket holê hevalên hêja. Di destpêkê de, di destpêkê de li vê kenalê de pir hat gotin. Hem kesê ku beşdar bûn hem min min wek şexs behs kir. Yanî li zanista siyasetê de dewletekî bihêz bi dewletê re îtîfaq dike. Bi pêkhateyekî aktorekî nadewletî yanî non-state actor tu caran îtîfaqê nake. Çi dike? Bi non-state actor dileyîze. Wî bi kar tîne, rast e, lê îtîfaq pê re nake. Loma jî Kurd di rewşekî wisa de ne. Têkiliya Kurd û Îsraîlê mirov wisa bibînî û ew li pênca mehê yek ya 2026 ê de derket holê ku Îsraîl çawa Kurd xapandin li Rojava û çawa qetlûamê Helebê piştre jî qetlûam qetlûamekî Yanî nîv qetlûam li Reqqeyê û li Dêrezûrê û li Cêdinê hat holê û îhtîmalê cînosaydê pir pir zêde bû. Ya dinê jî ew ew grûpa ku pir li pir ji orkestraya Yekîtiya Netewî hez dikin wane jî ji wane jî ji min dûr ketin û aciz dibin. Lê ew jî derket derket holê û niha ji niha û şûn ve piştî vê pêvajoyê lê binerin. Dîsa dê Apoçî û Barzanîçî dê li hevdû bikin. Yanî niha Tirkiye lê binere hem li Iraqê hem li Tirkiyeyê hem li Sûriyeyê îhtîmala sibê li Îranê jî bixwaze tiştê ku niha bi Ocalan re dike, bi Îmralî re dike an jî bi Mezlûm Ebdî re dike li rêka Ehmed Şera bixwaze li her çar parçeyên Kurdistanê bike. Yanî wê demê rêk pêşiya saheya siyasî û Înîsiyatîf û destpêşxerê Tirkiyeyê vedibe li çar dewletan, li çar dewletê pir pir mezin û li çar dewletên ku di warê jeopolîtîk de girîngiyê wan pir pir e. Hem Îran, hem Sûriya, hem Iraq û Tirkiye bi xwe jî. Û heta niha Tirkiye li Sûriyeyê û li li Bakur yanî li Tirkiyeyê serketiye. Û ev yek Pirsyarekî derdixê holê. Niha, niha û şûn ve. Yanî niha Mezlûm Ebdî jî dibe şêwirmendê Ehmed Şera. Ez ê pişt re bêm, bêm ser wê. Ji xwe Mezlûm Ebdî nedixwast karekî wisa bike. Îhtîmalekî mezin heye bi zor pêdan kirin. Ve zor peyda nikirin. Îhtîmalekî pir pir mezin heye. Heger rojnameya El Mucelle Yewmiye mirov bixwîne van tiştane baştir fam dike. Ez bawer im yanî hene kanalên din ê jî mîna Rûdaw ku agahiyê wan baş hene. Wan jî hinek behsa vê yekê kirine lê El Mucelle bi zelalî behsa vê yekê kiriye ku Mezlûm Ebdî di destpêkê xwe de yanî gava ku zanîbû generaltî ji destê wî diçe û ew bi xwe jî naxwaze bibe cêgirê wezîrekî ku ji paşxanê xwe ji DAIŞ û ji El Qaîde hatiye. Mezlûm Ebdî jî bi DAIŞ û El Qaîde re şer kiriye û pişt re bibe cêgirê wî tiştekî wisa îhtîmale nexwaze. Hevalê wî jî nexwazin, naxwazin bêguman. Loma jî hêviya wî ew bû ku vê carê temam generaltî namîne bibe Demîrtaş. Lê niha Demîrtaş bûn jî ji destê wî derketiye. Mezlûm Ebdî dibe Demîrtaş nabe Demîrtaş ew mijarekî din e. Ji xwe li gorî min nabe. Yanî ez wek kesekî ku bi şexsî jî Mezlûm nas dikim û pê re mame nabe yanî. Ez behsa xirapî başî nakim ha ez wî kêm nakim an jî zêde nakim. Ez ez du du karakteran û du taybetmendiyan dixwazim bînim ber hev û û cudabûnê wan zêdetir in di vî warî de û rewş jî cuda ye. Zemînê ku Demîrtaş tê de mezin bûye û siyaset kiriye û zemînê ku Mezlûm Ebdî tê de siyaset kiriye cudatir in. Du tiştên temam cuda ne. Yek temam sivîl, yek yek temam hîzbî ye, yek temam eskerî ye, yek temam bêçek e. Loma jî ew tişt jî nebû ku dixwest partiyekî ava bikin û divê ev partî jî diviyabû ku ne tenê nûnerayetiya Kurdan bike, ne tenê nûnerayetiya xelkê Cizîrê jî bike. Yanî Erebên ku li wir hene, Tirkmenên ku li wir hene, Suryanî û Asûrî û Ermeniyên li wir hene. Diviyabû Partiya Mezlûm Ebdî bi rastî jî nûnerayetiyekî pir pir mezin di nava Elewiyan û di nava Dirûzan de hebe. Lê îro Dirûz Dirûz, piştî ku Şeybanî û Serokê Mûsadê hevdu dîtin, di wir de jî tiştekî enteresan heye. Yanî Îsraîl ji xênî Mûsadê kes layiqî Şeybanî nebîne. Ji bo ku Îsraîl hê jî Şeybanî ji hikûmeta Sûriyeyê re dibêje hûn terorîst in. Ez bi we re narûnim. Ez tenê bi terorîstan re kî dirûne? Bi terorîstan re tenê îstîxbarat dirûne yanî Mûsad dirûne û li çapemeniya erebî de zanyariyên pir pir balkêş hene li ser vê yekê ku ku bi rastî jî serokê Mûsadê ku însanekî pir pir tund e, pir pir sert e, pir Şeybanî êşandiye di vê hevdîtinê de û doh jî Hicrî serokê Serokê olî an jî serokê civakî ya beşekî Drûzan ku pir pir nêzîkî Îsraîlê bi aşkira got, Divê herêma Durzî ser bi Îsraîlê be. Ser bi Îsraîlê be. Yanî ew dizane serxwebûn nabe. Yanî ji bo 200,000 kesî li bajarekî de çawa serxwebûn bibe? Nabe. Federalî jî nabe, otonomî jî nabe. Çi dibe? Em bibin girêdayî Îsraîlê. Zemînê wî heye, Amerîka vê yekê dikê nake ji bo ku Amerîka dahênanên zêdetir li ser Sûriyeyê dike, hêviya wî zêdetir bi Sûriyeyê re heye û Sûriye giring e ji bo hejmûngiraiya Îranê bi taybetî jî Hîzbullah biperçiqînî li herêmê de ji bo ku biperçiqînî dibe Sûriye meşruiyetê wî li nav Îslam û li nav Ereban û li nav grûpên antî-împeryalîst de hebe. Ev yek mijarekî din e, ew piştî hilbijartinê Amerîkayê û hilbijartinê Îsraîlê wê yek alî bibe. Lê van van mijarane pir pir giring in. Di vê demê de ka ez werim ser mijarê xwe gava ku Mezlûm Ebdî van postana ew hêviyên ku hebûn pêk neanîn îhtîmalekî mezin heye Demîrtaşbûn ku destê wî dabe Demîrtaşbûn wek meseleyekî metirsîdar bibînin. Bi taybetî jî yanî hê jî pêvajo nebû. Demîrtaş hem ji bo pkk metirsîdar bû hem ji bo dem Partiyê û HDP cê heger ku em nebêjin metirsî jî lê jî xwedî derdiketin lê dîsa cê nîgeraniyê bû. Meselen gelek carna hevalên HDP, dem Partiyê ji min re gotine Demîrtaş li zîndanê pir mudaxilê karê me dike. Narazî bûn, narehet bûn. Ji xwe şerê pkk û Demîrtaş kesekî ku înkar bike ew ew kes gerek ehmaq be. Bi aşkera televîzyonê derket. Loma jî niha Demîrtaş bûn meseleyek e ku divê di beriya pêvajoya Îmraliyê ku meteresiyekî mezin bû hem ji bo hem ji bo pkk hem ji bo dewleta Tirkiyeyê niha di vê pêvajoyê de sed qat metirsîdar e. Yanî Demîrtaş heger ku vegerê nava siyasetê jî divê çend car em bêjin her tiştê xwe bigorîne. Ez naxwazim gotinekî giran bikim. Ji bo ku vê yekê qebûl dike, qebûl nake, dikeve nav siyasetê, nakeve nav siyasetê ew jî pir pir zehmet e. Tiştekî wisa hê nîne em em hê jî 100% nizanin. Ji bo ku Baxçelî heta niha jî dibêje Ahmed ler meqama. Demîrtaş yûvaya yanî biçe malê xwe. Nabêje bêne ew siyasetê. Lê Demîrtaşbûn di rewşekî wekî îro de ji bo Erdogan û ji bo Bahçelî û ji bo dewletê û heta ji bo Ocalan jî xetekî sor e ew Demîrtaşê berê. Niha Mezlûm Ebdî dê tiştekî wisa bike bêguman dîsa hem ji bo pêvajoya Bakur ji bo pêvajoya Tirkiyeyê hem ji bo siyaseta Emrîkayê û hem jî ji bo siyaseta navxwe ya Sûriyeyê ji bo Ehmed Şera tiştekî pir pir metirsîdar e. Ji xwe modêla ku li ser tê karkirdin modêlên takekesî ne, modêlên Trumpwarî ne, modêlên Erdoganwarî ne. Emrîka modêlên wisa dixwaze li Rojhilata Navîn bi taybetî jî Emrîkayê Trump. Trump biçe kî tê şûna wî ew çawa difikire em hê jî nizanin. Heger JD Vance bête ser desthilatdarî ew çawa difikire îhtîmalekî mezin hê cudebûnekî wî pir bi Trump re nebe. Gelo Demokrat bin ser desthilatdariyê ew rewş çiqasî tê guhertin? Dewarê naverok de, cewher de tê guhertin an nayê guhertin em vî jî nizanin. Loma li ser rewşa îro heger ku em lê binerin tiştekî wisa hinekî zehmet dibe. Loma jî Mezlûm Ebdî dawetî Şamê hat kirin. Mezlûm Ebdî ji bo ku nebe Demîrtaş û ji bo ku zemîna generalbûnê li destê wî de nebe baştir e ku li kelekê Ehmed Şera li cihekî dînin û bikin şêwirmend, navekî lê bikin. Û ku ku şêwirmendî tiştekî pir pir sivik e, ne layiqê mezlûm e jî. Heta layiqê kesî nîne yanî. Lê rastiyek jî heye. Yanî du rastî hene. Divê mirov du tişt hene mirov gerek rexne bike. Yek, grûpên ku vê yekê wek serkeftin dibînin. Ehmeqtiyekî pir pir mezin e, serxweşbûnekî pir pir mezin e an jî xapandinekî pir pir mezin e. Û bi rastî jî fam nakim. Yanî kesên ku xwe rojnamevan dibînin, xwe siyasetmedar dibînin, xwe kesayetî dibînin, çawa çawa tên tên ser televîzyonan, tên ser rojnameyan, tên ser sosyal medyayê ev yek wek serkeftin difiroşin. Wela çi ye ka em moralê bidine xelkê. Lê karê însanê şirovekar, analîzkar, rojnamevan, kesayetî heta ne ew e moralê bidê xelkê. Tu tu divê rastiyê ji xelkê re bêje. Ew rewşekî jeopolîtîk e. Ya dinê jî grûpekî dinê heye û vê yekê tenê sixêfan dike û her kes xayîn dike û ji duh ve êdî serê min gêj kirine dibêjin Apo ermenî ye, bavê wî ermenî bûye. Heta ji min re şandine Apo bavê wî nizanim çî Dewlet Baxçelî ye, mirovê hevdû ne. Çawa berê digotin Duran Kalkan û Baxçelî xizm in, mirov in, xelkê xelkê yek gundî ne. Yaw xelkê yek gundî bin çi ye, xelkê yek gundî nebin çi ye? Ev kurd bin çi ye, tirk bin çi ye, ereb bin çi ye? Yanî tiştekî pir pir ecayîb e. Hakan Fîdan kurd nîne. Kurd nîne, kurd e. Ê Baxçelî ermenî nîne, ermenî ye. Yanî di vir de ev nêzîkbûnên, ev ev mentiqên nejadperest, ev mentiqên nejadperestî ne ku di wir de tenê dînetî heye. Zanist nîne, agahî nîne. Loma jî mirov lê dinirê di rewşekî di rewşekî wisa de divê Mezlûm Ebdî li Dîmeşqê be, li kelekê Ehmed Şera be. Yek, ev yek wek serketin nîşandan tiştekî pir pir hemaqetekî pir pir mezin e û eybekî mezin e jî yanî tu bi aşkere direwan dikî. Ya dinê jî tu her kesî wek xaîn nîşan bidey. Jeopolîtîk nebînî, dinyayê nû nebînî, rewşê nebînî, dinya çi qasî hatiye guhertin, vê yekê nebînî, tenê bêje wela ji bo ku em her tiştî ji dest nedin, tu li li Holanda li nav xaniyekî ku ku tu rûniştî tu tu kirêçî xaniyê te belkî sê metre nîne, tu li wir bêjî gerek divê em bombeya nuklerî çêbikin, heger na tiştek nabe. Ji hevaltiya Îtîfaqa Îsraîlê niha hatiye bombeya nuklerî ji min re çêdike. Yanî ev her du dînîtî pir pir xirab in. Ya dinê jî yanî meseleyek heye niha Colanî tenê wek cîhatçiyek wekû DAIŞyek bê dîtin di rewşa îro de rast rast nîne. Colanî projeyek e. Projeyek heye yanî tu duh proje bûy, projeya serkeftina dijî tîrorîzmê bûy. Îro Colanî ye. Îro Colanî ji bo wan projeyekî pir pir mezin e, ji bo îzolekirina Îranê, ji bo bedawî anîna Hîzbullahê, ji bo asayîşa Îsraîlê, li heman demê de ji bo ku hevsengekî li herêmê ava bike de û kesekî wisa jî pêwîst e ku serokê dewletan be. Ya dinê jî dewlet ji bo ku Dewletekî bixin, dewletê mezin û bihêz ji bo ku dewletekî mîna Esed bixin pêwîstiya wan bi parçegeriyê heye. Parçeyekî çêdikin. Dirûzan çêbike, elewiyekî çêbike, kurdan bîne qesedeyekî ji wan re çêbike, YPGyekî çêke, wana mikyac bike, wana mezin bike, wayên wana pif bide heye. Lê gava ku dewlet kete destê wan, ev parçebûn namîne. Wala em mafê kurdan bide, ni kurd mafê wan nîne, kurd nizanim çi ne, elewî çi ne, dirûzî çi ne. Ev namîne. Dibêje yek dewlet, yek ala, yek artêş. Şû xelas. Vê yekê gerek mirov fam bike. Niha meseleyekî bi vî rengî heye. Loma jî devir de ne serketin, ne şi'r û pexşanên serketinê gerek bên gotin û ne di heman demê de her tiştek xaîn bû, caş bû, bavê wî ermenî ye, diya wî ermenî ye, her tiştek çû, her tiştekî teslîm kir. Tiştekî tiştekî bi vî rengî jî sedîsed nîne. Siyaset yek tişt e, huner e, mumkîn e. Huner e tiştek ye ku mumkîn e. Heger ku tiştek mumkîn nebe, tu li malê xwe, li ser kompûtera xwe, li ser mobayla xwe biaxivî û ew nabe siyaset. Tiştekî bi wî rengî ye. Loma jî niha ew mijara min îro ew e, ew pêvajo gelek kevran li cihê xwe de dileqîne. Mesela niha ev pêvajo mirov baş baş rolê Nêçîrvan tê de dibîne. Mirov hemî şeyan di serê Mezlûm Ebdî û Qesede û YPG û Aldar Xelîl de dişkîne lê rola Nêçîrvan aşkira ye. Di gelek tiştan de aşkira ye di vî warî de. Serdana wî herî dawî ye mînakekî pir pir mezin e. Rêk pêşiya vê yekê vekir û rolekî pir pir mezin heye di vê rewşê de. Ev agahî ne. Ev agahî ne. Di heman demê de wek min got, gava ku Mezlûm Ebdî, Ocalan dibêje Mezlûm Ebdî kurê min e û Mezlûm Ebdî dibe şêwirmendê Ehmed Şera. Di heman demê de hê jî pkk dev ji Kurdistanîbûnê jî bernedaye. Hê jî tevger û mevgeran dîsa çêdikin. Pejak li li Îranê heye. Li Rojava ji xwe dev jê bernedane yanî. Ev yek ez ji bo hevalê Yekitiya Netewî dibêjim. Ev yek PDK'ê narehet nake? Bêguman narehet dike. Mirov van yekane dibînî demekî dirêj e dest pê kiriye. Heta mirov di şerê Bengîn û Mengîn û Diyar û vane de vane de vê yekê de dibîne yanî. Di vê yekê dibînî. Di şerê êrişkirina ser birayetiya gelan ku birayetiya gelan tune ye. Yanî ecayîb e, tiştekî pir pir mezin e. Kengî pkk birayetiya gelan kiriye di praktîk de? Yanî hûn komkirina sê eşîretên ereb li bakurê Sûriyeyê wek birayetiya gelan difiroşin? Wellahî hûn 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 şaş in, hûn xelet in. Ew eşîretên ereb berê piranî bi Esed re kar dikirin, pişt re bi DAIŞ re kar kirin lê gava ku dîtin DAIŞ taybetmendiyekî wî heye. Pêkhateyên civakî hemî xira dike. Gava ku DAIŞ çû ciyekî divê tu bey'a bidê. Gava ku te bey'a da tiştekî te namîne. Yanî mîna mala Barzanî û mala Talabaniyan nîne. Niha mala Talabanî her sal pere didin eşîreta Caf ji bo ku merasîma eşîretî ava bikin. Hespan dînin, jinan tînin, swarî hespan dikin, bi daran lê dixin, dehol û zirnayê dînin, pereyekî pir zêde didin. Mala Barzanî weqas pere didin eşîreta Sûrçî û Herkî û Xoşna û eşîret nemaye êdî. Pere nedine ji bo ku fîstîvalên eşîretî bikin. Her eşîret dîwexanê xwe çêkiriye. Gelek kes eşîret nebû, axa nebû niha dîwexan jê re çêkirine. Sed donim erd danê û av anîne û êdî baxçe çêkirine û kursî danîne û kirine kirine dîwexan. Lê DAIŞ ne wisa ye. DAIŞ gava ku biçe biçe cihekî pêkhateyên civakê bi taybetî ji eşîret xira dike. DAIŞ li Dêrezûrê melayê mizgeftê hemî guhurtin. Mela nehêlan ew ew mela jî qebûl nake. Ew mela jî wek pêkhateyekî civakî dibîne. Loma ew eşîretên ereb pir pir narazî bûn tirsan û gazincê xwe ji Siûdiye kirin. Siûdiye Siûdiye jî gazincê xwe li cem Emrîkiyan kirin. Loma çareseriyekî ku jê re bibînin ew e ku ew bi hêzên Sûriyeyê Demokratîk re kar bikin, biçin nav de heta ku Esed hê bi hev re kar bikin li dijî DAIŞ'ê û bi hev re jî kar kirin. Û niha jî ew wî temam bû. A li nav komîsyonên ku li Rojava çêbûna û kanton û manton hebûn, komîsyon jî çêkiribûn, ew komîsyonên kartonî hebûn, kartonî bûn. Min li vê derê çend ereb dîtin hatibûn penaberî bikin. Min tercûmanî ji wan re kiriye. Meselen digotin, rast e, komîsyon çêdikirin, li komîsyonê de jinek hebû, erebek hebû, tirkmenek hebû, êzîdiyek hebû, ermeniyek hebû, kurdek jî hebû. Lê li pişt komîsyonê de hevalê kadro hebû. Hevalê kadro ne xelkê Sûriyeyê bû, ne di komîsyonê de bû, ne kesî nas dikir, lê bi telefonekê hemû karê me ew îdare dikir. Hevalê kadro çi gotibe ew bû. Loma jî min dev jê birda û ez niha hatime derve. Bi qasî ku ew komîsyon tiştekî xweş bû, baş bû û me li di vê sîstemê de dît ku nejadperestî nîne, tiştekî xweş e lê naverokê wî nebû. Yanî di vir de jî birayetiya gelan nîne. Niha nizanim di şerê Bengîn û Kawe û Diyar û Miyaranê jî de ew tişt hatiye hatiye dîtin. Yanî vir ew ew tê dîtin. Ev ev birayetiya gelan. Di rastî de ev şerê pêşerojê ye di navbera mehelleya Apoçiyan û mehelleya Barzaniyan de. Ev yek ji holê Yanî ji holê ranabe zêdetir dibe di demê pêş de. Ew jî kevrekî dinê ye ku ku tê leqandin, li cî xwe tê leqandin. Kevrê dirêj jî hene tê bên leqandin. Niha pêvajoyek heye, ew pêvajo dest pê kiriye. Lê niha kesên ku 20 sal in ji pkk qut bûne, xelkê Bakur in û ev li Hewlêrê dijîn. Ew bi hasanî zehmet e bikarin bên Ewropayê jî an jî bixwazin bên Ewropayê. Gelo heta dawiyê Tirkiye qebûl dike di nava hêzê Zirêvanî û wirda wirda bimîne? Tirkiye qebûl dike? Ê ew bi xwe biçin Bakur çi bikin ku înîsiyatîf di destê mehelleya Apoçî de ye ji bo ku pêvajo wan dest pê kiriye. Yanî dewlet rêka Ocalan pkk kontrol dike, li bin kontrolê wî de ye. Û û Ocalan çi bêje Mezlûm Ebdî wî wî dike, Cemîl Bayik wî dike, Duran Kalkan wî dike, Murad Qereyan kiriye. Lê tiştê ku Ocalan got Xelîl Ataç Ebûbekir dike, Nîzamedîn Taç Botan dike zehmet e. Vana çi pê tên? Ew kevir çawa tên leqandin em ê di demê pêş de bibînin. Ji bo ku hê jî Îsraîl li holê de ye. Wek min got Îsraîl guhê Şeybanî kişand. Û piştî wê dirûz dibêjin em gerek bibin beşek ji Îsraîlê. Behsa dewletê nakin, behsa serxwebûnê jî nakin. Ji ber ku îhtîmalekî mezin e însanekî aqil yanî aqil li gorî wan aqil li bin serê Hikmetul Hicrî xwîndiye. Behsa federasyon û dewlet û maf û maf tiştê wisa meke ji ber ku bajarekî biçûk û 200,000 kes tê de heye çawa dibe bibe dewlet. Monako jî nîne. Behr tê de hebe û padîşayek tê de hebe, ew jî nabe loma bêje em ê wek dirûziyên Îsraîlê em ê bibin beşek ji Îsraîlê. Bêguman rewşa rewşa dirûzan rewşekî pir pir xirab e. Yanî tiştî her tiştê ku ku îro got Hikmetul Hicrî tiştekî bêmana ye ku Îsraîl dewletê qanûn e. Îsraîl çi dewletê qanûn e? Îsraîl cînosayîdkar e. Çi dewletê qanûn e? Îsraîl li li lîsteya hemû mehkemeyên dinyayê de heye û an jî dewletekî serketiye. Serketiye ku ye yanî Îsraîl? Îsraîl tenê dikare bikuje. Dikare bikuje. Lê di warê stratejî de, di warê siyasî de, di warê dîplomasî de, di warê bikaranîn û encamwergirtina hêzên nerm de Îsraîl welatekî pir pir şikestî ye. Loma lê rewşa dirûzan berçavan e yanî bi rastî jî cînosayda destpêkê li cem wan çêbûye. Dîsa em werin ser hikûmeta şerh. Hikûmeta şerh projeyek e. Gerek mirov wî wek projeyek bibîne û li gorî wê projeyê ew bike. Erdogan û dewleta nû ya Tirkiyeyê projeyek e. Dewleta nû ya Tirkiyeyê ya Erdogan û Bahçelî projeyek e, gerek mirov vê wek projeyek bibîne. Tu nekarî wisa bi hesanî jê xelas bibe. Lê lê ev tiştane ku ku mecbûrî ne wateyê wê nîne mirov hîsab nepirse. Mirov hîsab nepirse. Yanî 20 sala rewşekî wisa dihat dîtin ku şerê çekdarî qîmetê xwe nemaye. Encamê xwe wernegirtiye. Ins tenê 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 makîneya kuştina însanan e. We çareseriyek ji bo wê dît an jî û hûn li ser wê israr bûn. We makîneya propagandeya xwe bi kar anîn. Ew koma Mezyopotamya bigire heta nizanim çi. Dohna pêr hevalekî banî min kir li Brukselê got ka festîvala kulturî ya kurdî hê biçin biçin wê derê. Min jî got bi rastî jî belkî festîvala kurdî ya. Ez berê Derwêş Ferho Enstîtuya Kurdî nas dikim, em hevalê hevdu ne, lê ez çûm min dît enstîtuyo min enstîtuyo nemaye. Festîvalekî hîzbî ye ji bo tetmînkirina hestên gundiyan e. Ji bo ku gundiyê me hene ew gundî gerek hestê wan bê tetmînkirin. Ji bo ku hestê wan bên tetmînkirin ji bo gundiyan hinek tişt du tişt hene lazim in. Yek gundî bebê serok nabin. Rola Ocalan jî di vir de ye ji xwe. Yanî gundî tu tu dikarî cotkar, tu dikarî karker, tu dikarî dukandar, tu dikarî mamosteyan tenzîm bikî. Sendîka hene tu dikarî wana rêk bixî. Tenzîm bikî bi kar jî bînî. Lê gundî nayê tenzîmkirin, nayê rêkxistin, nayê organîzekirin. Ji bo gundî serkirdeyekî karîzmatîk pêwîst e. Gava ku gundî tenê bi hebûna serkirdeyekî xwe dihijîne û moral digire û dikarî tu bişuxilînî û kar pê bikî û serê wî li tehtan bixî. Loma jî. Min lê nerî li vê festîvala kulturî de her yek şal û şapkekî gerîla li xwe xistiye. Em tev de apoçî ne û dînê min melorî ne û tiştên wisa tiştên wisa dihatin gotin yanî. Dilê min teqiya ne ku ji kultura kurdî direvim an jî ji bo ku ya partiyekê ez jê direvim lê bi rastî dilê min teqiya. Yanî min got temam tiştekî tiştekî kulturî ye tiştekî kulturî bike. Lê tu hem hem tiştekî dibêjî ez ê tiştekî kulturî bikim hem jî her yek ji wan cilekî gerîla te li wan kiriye em tev de apoçîn û filan û bêwan. Çiya çi siyaseta gundîtî berdewam e. Siyaseta gundîtî di nava rêxistinê bi taybetî jî li Ewropayê ji bo ku tiştekî dinê bike nîne. An gerek berê xelkê bidê Lozanê bêje li Lozanê dewleta kurdî xira kirine ku ku hemaqetekî pir pir mezin e. Yanî Lozan çima dewlet dewleta te xira kiriye? Lozan çima Kurdistan parçe kiriye? Ma Kurdistan hebûye berî Lozanê. Dema Lozanê kîjan kurd rabûye ser lîngan gotiye Lozanê nekin. Hemû jî Lozan çîbûne, hemû jî Lozan xwestine. Feca ji wê jî ecayîptir dixwazin Kurdê parçeyên dinê jî bixin nav de. Mesela Kurdê Îranê çi îşê bi Lozanê re heye? Kurdê Iraqê gerek memnûnî Lozanê bibe. Niha ez ez zanim dilê we hinekan pê têşe. Lê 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 heger ku Lozan nebiya min jî gerek bû wek we gotibiya bavê min Tirk e, diya min Tirk e. Loma jî ez nekarim konuşmîş bikim, ez anlamîş dikim. Yani divê divê pêvajoya hesas de hinek tişt hene hatine ferz kirin li derveyî îradeya Tirkiyeyê dane jî lê rolekî pir pir mezin didê Tirkiyeyê. Ev jî ji bo demekî ye. Yani ew rola mezin ku Tirkiye li Sûriye girtiye, li Bakur girtiye, li Iraqê îhtîmale bigire, sibê li Îranê heger ku gotinek çêbibe, bi rastî roleke ku Erebistana Siûdî qebûl nake sibê, Îmarat qebûl nake, Misir qebûl nake, Îsraîl qebûl nake. Vane jî hene. Vane jî hene. Lê niha ji bo ku hereşeya Îsraîlê heye, hereşeya Îranê heye, ev dewlet mecbûr dibin niha xwe bêdeng bikin. Loma jî di navbera du salan de Tirkiye gerek gelek karan bike li Sûriyeyê dê ew kar jî bi bê Kurdan nabin. Loma mesela hinekî bi wî rengî ye. Meseleya zimanê kurdî dîsan wek serketinekê difiroşin. Meseleya zimanê kurdî berê de di rojevê de heye. Li 2011 û 12 de de dema Esed li ser desthilatdariyê bû dît ku bihara erebî tê ev di rojevê de bû. Meseleya vegerandina cinsî ye. Kesên ku bê nasname ne, nasnameya Sûrî bidin wan. Dîsan jî ev projeya Esed e. Wek projeyekî Ehmed Şer'e bê naskirin tenê û ev jî wek projeyekî Ehmed Şer'e û Mezlûm Ebdî îsrarkirina wî ku bi kurdî axiftiye bê dîtin tiştekî tiştekî ne rast e. Lê bêguman zimanê kurdî û ew maf hem li Tirkiye hem li Sûriyeyê dê dê pêk werin. Yanî niha ew hevalên me yê neteweperist dibêjin li projeya Ocalan de zimanê kurdî tune ye. Çawa nîne? Ew li ser we dimîne li ser we. Sibê tu li Diyarbekirê, li Mêrdînê, li Cizîrê, li Şirnexê, li Wanê tu bêjî zarokê xwe ez naşînim mektebê. Çi dibe? Dinya xira dibe. Dewlet mecbûr dibe zimanê kurdî çareseriyekê ji re bibîne. Ev li ser te dimîne. Meseleya serkeftin û sernekeftina vê pêvajoyê jî li ser te dimîne. Yanî meseleyekî peywerengiya mirov li gorî vê van pîvana da li meseleyê binerê ez bawerim hesantir dibe. Hevalên hêja ji niha ez ez dawî lê tînim hinek mijarên giring hebûn min behs nekirin ez ê di demê pêş de behs bikim lê anonsekî dixwazim bikim ew kenala vîdeoyê ku hûn niha lê guhdar dikin kenaleke ku Li YouTubeê de pexş dike. Îro tenê îro li Facebookê de jî pexş dikim ji bo ku hûn bibînin. Lê ev kenal kenalek YouTubeê ye. Li ser Facebookê filîmê min çênabin. Şirove çênabin. Û ew sê çar sal e ev kenal heye lê ji bo ku bêdîsplîniya min, bêbernameya min bi rastî jî min nekariye pêş bixim. Niha şûn ve min çareseriyek ji vê yekê dîtiye. Her roj bername dibin û her roj saet şeş û nîvê bi dema Ewropayê Bernameyekî rastixwe dibe û her car bi mîvanekî re dibe. Ew mîvan jî piranî cara mîvanê sabit in. Mîvanê sabit in û mîvanê min dê mîvanê bi kalîte bin. Mîvanê bi kalîte bin, mîvanê şareza bin û mîvanên hestî nebin û mîvanên populîst jî nebin lê bi rastî jî mîvanên rexnegir bin, mîvanên şirovekar bin û mîvanên bi wîjdan bin. Di warê wîjdanî de dê tiştê xwe bînin ser ziman. Her kes ji me alîgirê tiştekî ye. Kesekî ku bêalî li vê dinyayê de nîne. Lê objektîvbûn û bi argumentan mirov hevdu têr bike û bi hevdu re gotûbêjê bike tiştekî pir pir girîng e. Loma jî ev kenal ev kenal dê niha şûn ve hem bi zaraveyê kurmancî ku demekî dirêj e min îhmal kirdibû min got ez ê dîsa zindî bikim lê ez saet şiş û nîvê êvarê piranî rojan dê mîvanekî min hebe pişt re hûn van mîvanane binasin ew mîvan hem saetê wan hem rojê wan xuya yekî ne û hinek ji wana ji xwe kurmanc kurmanc ziman in. Kurmancî bi qasî ku kurmancî tiştekî xirab e pir kes rexne dikin, dibêjin kurmancî hevokek e ku dewleta Osmanî ava kiriye. Rast e jî kurmanc ji xwe li li bajarê me jî berê begzade hebûn kurmanc hebûn. Ji me re digotin kurmanc ji ber ku em axa nebûn beg nebûn. Yanî çînê jorê, çînê hejar, çînê marjînal. Lê ka ka em wisa bibêjin bi vî zareveyê jî dê hinek mîvanê min hebin. û bi wî rengî em bername bernameyan her roj ava dikin saetê wan û ew kes kîjan roj beşdarî dike hemû dê diyar be. Loma jî li bendê alîkariya we dibim li kerema xwe hewl bidin vê kenalê ku îhtîmalekî mezin e boçûnê me wek boçûnê we nebin, boçûnê me dijî boçûnê hevdu bin, lê mirovekî bi aqil ne ew e ku boçûnên ku wek wî nîne baykot bike an jî guhdar neke. Mirovê bi aqil ew e boçûnên ku li dijî wî ne, ne wek wî ne lê argumentê de hene mirov wan jî guhdar bike û li gorî wê boçûnê xwe pêş bixe. Belê min dirêj kir, bibûrînin, bernameya min niha û şûn ve dê tenê nîv saet be. Di nava rojê de ez bi xwe hinek bernameyên taybet bi şexsî dê li dar bixem lê bernameya min saet şeş û nîvê êvarê ya bi dema Ewropayê li her cihekî îhtîmala ew saet bê guhertin demê pêş bibe saetê zivistanê tenê 30 deqe ye. Armancê me jî ne ew e em xwe bixin şûna Einstein bersîfekî me hebe ji bo hemî pirsan ne. Bername û karê medyayê jî armancê wî ne ew e. Karê medyayê armancê wî ew e ku ku pirsyaran ava bike. Loma jî di vê çarçeveyê de demê pêş bernameya me dê hêvîdar im cihekî baş ji we re nîşan bide û hûn jî bikarin faydê jê bînin li hemberî wê. Ez daxwaziya piştgiriya we dikim vê kenalê ya YouTube. Kesê ku li YouTubeê abone nîne li kerema xwe hewl bidin. Niha navê min çawa nivîsandiye li ser YouTubeê navê min binivîsin ew vî kenalê bibînin. Abone, îştîrak, subscribe bikin da ku ez nekarim her car pêwîst nebe dubare bikim û mutmeîn bin ew vîdyo tenê li ser YouTubeê tên encamdayîn. Ji bo ku Facebooka min vîdyoyê min gelek caran radike. Dem baş, silav û rêz.